لەمباش باسی ڕۆژ ئەم ژوار پێشکەش دەکەن بەرنامە ئیرۆدە بەحسادە تەوەڕاتێکردن تەوەرا یەکەم لە دەربارەی سووریە تەفگەرا سیاسی و دیپلۆماسی یا vêdawiyê destpêk ji London heya li hevhatina ya ku du hat ragihandin navbera Amerîka û Rûsya de tewerê duwem jî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ser tewerê yekem me ji Stenbolê mêvandariya Fuad Elîko endamê desteya danûstandkar yê opozisyonê û nûnerê NKSê dê tîlafê de demê baş mamosta Fuad ez xwazim ji wê yekê dest pê bikim li Londonê nerînek hat ragihandin li wê dekê civatek hebû hûn civatê de nehazir bûn çima hûn nehazir bûn Kurdistan 24 Na Qutbî mamosta Fuad dengê min dike Kak Fuad me behsa wê yekê kir li Londonê nerînek ya opozisyonê ji bo qonaxa niha ya şer yan jî ya ji bo çareserkirinê qonaxa niha ya Sûriye ya siyasî ya meydanî hat ragihandin NKSê tu endamekî Kurd dê de hazir nebû ji bo çi û neberhev bûn diyara peywendî nehatiye girêdan bi Stenbolê hevkarê min bizav dikin ku bê girêdan di tewerê îro de em dixwazin bêtir li ser biaxivin behsa we goma amaje pêkir di destpêkê de behsa wê yekê em ê bikin ku li vê dawiyê de tevgerek siyasî bêhêz û bilez çêbûye bi taybet berhevbûna opozisyonê li Londonê beşin ji aliyên opozisyonê berhev bûn NKSê Encûmena Niştimaniya Kurdî tê de neberhev bû تێدا نەڕینەک یا ئۆپۆزیسیۆنێش بۆ قۆناغا نها هات ڕاگەاندن di قۆناغا یا نهدە نەڕینەوەنا لەسەر سێ بەشان تیاواکردن بەشی یەکەم ڕاگرتنا شەڕە ڕاگەاندنا ئاگەربەستی یا دووەم ژی قۆناغا ڤەگوهێزێ بێ بەشار ئەسەد li گۆر گوتناوانە پشرە ڕادەستکردنا دەسەڵاتێ ئاواکی گشتی هەر لەسەر vê yekê jî Riyad Hicab hemahankarê yê giştî yê opozisyonê yê danûstankar dibêje her destpêşxeriyekiyan jî hevhatinekê navdewletî jî yan herêmî be li dervê vê nerînê bê wek opozisyon dê red bikin ji alîkî din ve doh bi awakî piştî çend mehan ji danistanê navbera her du aliyan Moskwa Washingtonê Sergey Lavrov û John Kerry gihiştin rêkeftinê Hevkarê min bê Fuad Elîko endamê desteya danûstandkarê yê opozisyonê ji Stenbolê amade derbarê van teweran em ê pirsêjiye bikin li Londonê civîn çêbû nerîn hat ragihandin NKSê neberhev bû çima hûn nehazir bûn Kak Fuad Belê em hazir nebûn ji ber ew programa gidanî bûn ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî gelek rexnê me li ser hebûn tevî navê hevalê me Diktor Ebdulhekîm Beşar di hundirê şandê de bû lê me nexwest her me protesto kir li ser tiştê hundirê naverokê de hatiye ew çarçewa hatî danîn ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî gelek rexnê NKSê li ser hebûn ji ber vê yekê em amade nebûn wate li nehevkirina we ji civîna Riyadê dest pê kirin hûn li Riyadê jî nehatin bangêşkirin Kak Fuad Belê em li Riyadê rûniştin û NKSê nerîna xwe bi giştî rêkirbû li ser her şêst û du xalê guftûgo li ser dibûn lê mixabin bi piraniya wan nehat kirin ji ber vê yekê me dît xastin gelek xalê giring hene girêdayî bûn bi Sûriya diyar bû wan nerî û Sûriya welatekî Erebayî welatekî bisilmanayê ji ber vê yekê me dît vaya gelekî ew ê zehmet bê qebûlkirin ji ber vê yekê jî hevalê me NKSê em li ser rûniştin û me biryara xwe da me namak ji Diktor Riyad Hicab rişand di wê namê de şeş xalê giring me tê de nivîsan de jê rê kirin me got heger evna xalana pêk neyên ew ê nerînek me yî din hebe biryarek me yî din hebe lê heta anha tu bersêv nehatî dan û do NKSê daxuyaniyek derxist bê wan xalana
جي قلي خره فأجر دستايا بلندي الرياضي بو پشنیار کربون یان جوا شاندبون افخالانا جبو ازلال کرنا راگاندنا یا لندن یان جی نرینا وی چارا سریا سوریه او شش خال چنت کارج واناج مر بهش میره او وقت دبي ملاحظه من السر تشتد وين فروكي ده درباس بويه يك جوان ام نابينن وان دانيه سوري برچاك جوالات عربا افاياجي دواركي تفهم كرن دواري جغرافي سياسي ده في رنجيجي وكانه كرد ملتكي بنابرن هاتن ولات عربا ولات عربا جي سينغا خفركر يجمر وام كرنو خدي نفوس وهناك جيبي نفوس وإيرو أم خدكين شريك أفايا أفخالات تجاري ناي قبول كرن يبرفيه كي أفايا يك خالي هري جرنجة أم دبينن سوري ولا تكي حمينة تواية بعربي خوا بكردي خوا بتركمانية خوا بأشورية خوا ولا تكي حمي أولاي بسلماني خوا بمسيحية خوا بعلوية خوا وبدروزي خوا اگر بفيرنجي ننرن فتوجهرتن تشين نبويه جبر افن رينا هاتي نفيساندن بگمان كم زيدا نزيكي نرينا ريجيميه وتجار اوي ني قبول كرن ام نبنابرن ام بشكن ج ديروكا سوري دوار سياسي ده دوار جغرافي ده دوار ديروكي ده پرچاک ج کردستان کتی ناوی سینوری سوری دبی افتشتایا پی باور بن یعنی اگر نولو با امی نکاربن به هفدور گاف نیدن باوین یا دودا تشتیگ تید هاتی انو سوری دوار خوی کلتوری ده و چاندی ده و دیوروکی ده عربی اسلامیه جکعنیا عربی و اسلامی وخواری و افجی نراست براستی سوری ولاتکی خودی دیرو که کفنه جا آشوریا بگره جا میدیا بگره جا گلک نتاود سر وی جغرافیا سوری در باس بونه ایرو هنه گشریکه وی کلتورینه وی بنگهینه نه وان تنه آواکی نه سوری بله کاک فؤاد ام بگرن دسپیکا شورشه ده 2011 ده 2012 ده قال هيئة التنسيق حسن عبد العظيم وبلغها مذاكر ديسا بحثاوية كيت كركو سوري بشكل ولاطي عربي وطن العربية قال سوري بشكل أمة عربي بروي كجي وخوجي فكشان إيرو وتهل ويست ندا خياني كرم بتني وبيانامه بلاكر بله دیسا اوایا ما بیاننامه بری بیاننامه ما نامه شاندیه ومجوان رقوتيه جا افتشت نيجو هرتن اوي نرينك ميدنها به بيجو ما جنيجو هرتن اوي نرينك ميدنها به او نرين بتيبتي امي جيخ ونبينن دهندري فينا فروكا جا او دبينن بي باورن يعني وي شاغيجي حسن عبد العظيم وقت تاغوت نفسها في قوتني إيرو هاتي نفيساندن وخياي أف نفيساندن هيئة التنسيق للجمة ديسا أويني قبول كرن وأنكسي تجاري بفيرنجي جيخوا ويتيد نبينه ونشما تين بيشقو خصن كاكفات دنگ باش نهاد شما هونتين اهمال كرن دفان جيفينانده بتايبت اف جيفينن في داويه هم الرياضي هم جي للندني نا رياضي جي منها تن اهمال كرن ونا لندني لندني امنچون ونافي مهبون رياضي حوالي ما دكتور حكيم وندزانن يك جسي وددايه اف خالانا نهاتن قبول كرن جبر فيه كي دنگ خوغهان انجمنا اجتماعي كردي قنو اف في رنگي هاتي مشاندن انجمنا اجتماعي جواتك تشكر اف نامج رياض حجاب شان دفي واريده بري كونغري لندن تشيبه بروكي جيرشان فام نهاتن اهمال كرن ل نرينا ما نهاتي بجي كرن دستايا بلندي الرياضي ده او بويجي ايرو ناكوكيه نابينا موانده
او بلغها گو وک انا کسی و به ائتلاف مذاکری چی له هات او هر دم هم بحث دکن هند بیژن سرکفتنه کش انا کسی را گو بالی عربی دایه قبول کرن بله هەگەر ئەو بەلکەفتن ئیرۆ دەستایە بلندی ڕیادێ قبول کربا ئەوێ گاڤکێ باش باە ئەتیلاف هون دەزانن هەبوو ناوێ دەستایە بلندی ڕیادێ دە سەرێ سەدی 25 مەب ئەوانێ در تۆ ئەمزە نەکردێت تۆ پەیمان مە ئەمزە نەکرد نەب هەیە تەنسیقر نەب کوتلا لەشکەر نەب کەسێ سەربخوا فتوي دكتور حكيم ائتلاف الويدنه حيشتن جسي وددا وبيجمان اف تشت نهات مشاندن وازفناش رمجي هناك جا اندام ائتلافي روجا اف بيمان هاتي مذكرين بيمان هات مذكرين بدو بارا كي جي نرازي بونجي هناك جوانا جي بري نرازي بونجو بيماني او برخدان للرياضة نكرنا دبر بيمانا موانده افجي اوي جي برسيبه واوي شاندك انكسي دمابه دبي ائتلافه في تشتيبوانجي گفتگو بكي اما بيمانا بمب ائتلاف رمزكريه دي كومنت خده بيمانك هناك جي خو دبينو امجير رازينه جبلي خالك او خالا قد بي سوريا دولتا مركزي لا إداري به أمجي ما قلتي نا سوريا دبي دولتك لا مركزي به دولتك فدرالي به اف ما يجي گفتگوی دنابینا موانده بری مهکی جواتك ائتلاف چیکر کسی نویسکار کرد و عرب اماده کرن اف خال هات نقاش کرن فدرالية كردي او بچرنگی به و اف بردوامن هر قناغه که هون ودگرن خالا صفر هونش دست بکه هون خباته که خود کنج بوگو او ما فين جو هون سر ريكفتن وكأنا كسي هون باليه دن بدن قبول كرن هاجرد مجلس الوطني سوري دبه انجمنا سوريا يا نجتماني به يانجي ائتلافي دبه يانجي تجمع رياضي يانجي لندن ده هر جار هونش نفر دست بيدكن اج بو چه ودگره چما برانبر تجاري رازي نابه به حساني يانجي كردا فين بك وش مافيانا فين بك جبر ركبريا عربي برچبوي تو سركك ركبريا عربي تنيه بشتي جنيفا دودا حتى جنيفا دودا وبري ما مذكر يد بيستو حفتي ما حيشتاد 2013 دي جنيفا دوداد ائتلاف تني چو گفتگوه و اندام انكسي هبون خود ويشاغي ائتلاف تمثيل الركبرية عربي قشتي دكر دبي وير ائتلاف نما او نونري تيبت جركبرية عربي ري فقال لك جروب تشيبون جركبرية عربي ري ام بائتلاف رم قهاشتن دانو استندني جروب ايده دفين نما وديه ونقف تشتاق بائتلاف رونغهاشتني ام قبول دكن اذا ام بحاجتي دمك دريجنج ام بفان كسانار دانو استندني بكن تري لبر ما تنيه ام دبينن سوريا به دفي يك به نبر جبون به دفي توب خلقي سوري في دانو استندني بك بيغمان زحمتي هنه و ام زحمتي دبينن ل ريه لبرمجي ما دام ام دبينن سوري دوی یک به و دوزا پرچبونه تونه فام دبینن سوریا به دواره فدرالیه دبه حتی فدرالی قبول به دوی ملت سوری دنجی خلک درعا سويدا شامه طرطوس لاذقيه دوی اوجي قبول بكن فجبر فيك ويقال لك جارا متجينا بقينا في دو متجينا دوري ده بكن يرو افو بوزيشن هم باردن دسين كاكو يرو ندا صلادار نبه زريفه بيشتا خوش بولاتن ين جهاني في جريده السبه غرب بدا صلات سبه غرب بدا صلادار اف اوبوزيشن و دانستاندن بارو ين زحمت تربه تشي هون ايرو هون كاريبهم دس بخن سبه غوبون دا صلادار و زحمت بجار كده ل مكور ورن اعتراف بي بكن
بيجومان يعني أنا هجر أم ركبرير بجن هفدوق وناغا هري زحمة للجميع يعني أنا ركبري أكباوري يا خواني بفان تشتي مجي سبق وناغا هري مزن لبيشيا ماجم هرن جم ريجيمي دانو استندني بكن جبو سوريا كبي واختار ريجيم ببرسغريكا كردي للجم التنية وأز نابي نم أفتشتي وا يبرفيه كي أميتيك هفن أستنجك قال لك جي كسير ركبريه اوه راضی بن رژیم و گوتنی دبیجه وقت دبی انو نبدا استیمابو ما برخدان کرد برنرینا خوده و آوده لی رژیم قبول نکر اف زحمتی اوه تم لپیشیا مبه لی خيارات البرما اوه چبن یا امی دفج و دانستندنا سیاسی و ديمقراطي و قشي بردن و بيجن امنما سلافي وكسي دكن طيب ابل دوه چبكن امي بين المالا خرونن ابي بيجن والله ما بايفا خو و غافا دودا و چبه اف هري راحته جمره بستينه بخاطري و امهر المالا خو اف بريارك نقل كي زحمته بريارا زحمت تشاوا ما في خو بملته سوري قبول بك وام انك سيدوي وارد خباتي دك ام دزانن مجوك هاتي افاكرن عمري 6 ساله ايج زاروك لجم بينجو حشتاد چيبو او نفسا عنصريش بينجو حشتاد غور بو ايرو عمري بوي دورا 6 سالي افا بوي سوري ولاتك عربه كرد دجمنه سورين كرد دوزا كرديتيه دكن پرچبونه كي دخازن اف ثقافتا بعث بالصدا خورتي ما برن زندانا ما دوزا نفوسي دكر دقو تهمه ما پرچبونه دخوازه اف ثقافت نبرحتي تيجهرتن ثقافتا عروبه كوير دناف ملتي عرب ده وجبر فيا كيجي ام قال لك زحمتيه دبينن حتى او مجيه وان جوي ثقافتا عروبه جوي ثقافتا قال كرداد نرن وك بشكي دخوازن پرچبونا سوري بكن بمجوكي ديمقراطي فخيارات ما امي بردوام بكن دقفتو قويد حتى ام سبي ند هي العليا اتف او دي الرياضي جيدبن حتى ام ند ائتلافي جيدبن سبي ام دي سابفان جروب عرب ردفي ام دانو استندني بكن وام قد ياخذ وان في عمكرم بدن افتشتكي نورمالي ويكجي كاري لسر بيه مي متخصص از بحثا ويك بكم خيارات او بجاردين قول برد السوا واد بيانامات قوتي هاجر او خالنين سراسكرن هنا خيارات دن بجاردين دن البرد السوا بن بجاردش البرد السوا بكرينا او خيارات وهم بحث ذكن شنو بلي خيارات البرما مكارنج دستايا بلندي الرياض ربيجن بيروز بجور كاري خوك دي كومنتا خو وافاكر يبكن ام نشريكي ونه ام مي شريكي وبن حتى ام فريي لسرفان طنها برسبو نصن دي دم خاص البرد السويه جبوهم في موقفي بالصينان كاكفار كرمك كاري خو بكن قنا غادو دا بلي قلنا غادو دا امي بين ائتلافي امي في تشتيجي دين بل ائتلافي هون هفالي من دستايا بلنده يا هون الكيلكا ما بسكنن وقت كومنتا ويا وين نرينك ما هبه امنا وقت بي من منيكا كام ما خافيتي ام دافين لمبي وبس ام لدوان بقرن نا ام خديه ملتكينه وام خديه قضياكين قضيه ما تشتكي راسته وحقيقاك وام تجاري امي دفجه دوزا بلتي خبر ندن جبوغا ام هرن لجيكي رونين برافايا زلال بو ديار بيان حتى انها برسفه ندانه تشخاص دم وجوار دانيه جبوغو برسفه بدن هاجر برسف ندن هنا موقفي خو جيبكن ما او دم داناني براستي ودانينا دماد مسائل ولود باوريا مد شاشيه لانك بقدرين ووي دانو ستندنجي تشيبه او برسيفا كي بيج مره لي او برسيف بيج رودب ده رودب او نب هكذا لامكارن بيجن جيرو بيف ام نا امادنه وقتاق نا اماده بنج گفتگوی لسر خالق مجوان ريكرنه
بێگومان ئەمێژی نەئامادە بن دان و ستەندنا وان دێ دبن ناوێ دەستایا بلندێ. وەکەم زانن هەر ئالیەکی ناڤ ئۆپۆزیسیۆنێ de وڵاتێک یان jî aliyek yan jî mehwerek tewerekê piştawa nadigire. Wek şandê Kurdî di opozîsyonê de di danûstandina de kî piştawa digirê we? پشتامە ئومەم متحیدایە بریارە ئومەم متحیدا زەلالێ 22 bi zelalî dibêje divê Sûriya bê mafê netewa tê de hebe û evaya ne tiştekî hindikê wexta îro em tunebin û aşûrî tunebin û Tirkimanî tunebin bêguman biryara Umem Müttehîda li erdê dikeve ya duda gelek dostê Kurda çêbûne çe Amerîka be çe Brîtanya be çe ve Almanya be çe dewletê Ewropî gelek danûstendina en kesê bi wan re heye û li kêleka mafê milletê Kurd disekinin. Yadin em Me besa min ji aliyê madî ji aliyê şêwera stîşara siyasî û diplomasî tu aliyek heye got piştawa digire alîkariye bar dike wek şanda Kurdî? Gelekî giring rola cîhanî de. Pirsa me ew bû bi Kurdî ji kerema xwe re Kak Fuad min got ji aliyê madî û ji aliyê şêwra siyasî şîreta siyasî stîşara siyasî û diplomasî tu welatek heye alîkarî bar dike yan jî tu aliyek? Na Herêma Kurdistanê alî vedike. Belê destpêka danûstandinên yên Emerîkî Duwarê siyasî de hene. Duwarê siyasî dî di gelek hene. Dixwazim bêjim wexta me etilafê emzekir hêzê cîhanî Fransî û Brîtanî û Emerîkî û Holandî û Almanî dextek mezin li rikberiya erebî kirin got divê en kesê hebe bê en kesê nabe ew hîna jî di wê baweriyê de ne. Di baweriya me de kesek îro ji kesê erebî nikarit ser en kesê re û ser mafê milletê Kurd re gava bavî. Nihat vê qunaxa nihadu we piştî beyanname derxistiye wê dîsakê piştawa bigirin wek cara yekem û gotana amaşe pêkir. Ez di wê baweriyê de me ew ê bigirin. Sûriya bê Sûriyek yek alî ew ê tune be. Wê ne Sûriya Ereba be. Wê ne Sûriya İslamiya be. Wê Sûriya vên van netewa gişa be. Wê Sûriya Ereba bijî û İslamiya bû Kurda bû. Belê Kak Fuad dixwazim pirsa dawî gelekî bi Kurdî ji kerema xwe re heger bersivan bide ji ber demê rêkeftina Kerî û Lavrov Kak Fuad rêkeftina kirine hatiye imzakirin ev rêkeftina ya wê bê têkebarî bijîkirinê de ji bo çareserkirina pirsa Sûrî wê cihê Kurda tê dihebe wê cihê enekesê di behra Kurda dihebe bi Kurdî ji kerema xwe re. Ez dixwazim bêjim heta anha ev peymana Kerî Lavrov duwarê leşkerî deyê û emrê wê jî ew ê înyek be. Heta anha neketine warê guftûgoya siyasî ji bo çareserkirinekê. Ew li bende qonaxa warê leşkerî şer bê sekinandin xwarin bigihê herêmê dorpêşkirî û înyekê wek dibê temaşe bikin ka karib pêk bînin ya na. Dûr eger pêk hat û agirbest berdewam kir seraserî Sûrî ew ê herin qonaxa siyasî. Li gor em agedar dibin 21 mehê ew ê civatek çê bive ji van dewletê mijûlin bi pirsgirêka Sûrî ew hevde dewlet û çareserî nêzik dibe Kak Fuad çareserî nêzik dibe Ewropê ew ê rûnên û ew ê vê peymanê bi hevdûrê ji niv de guftûgo bikin. min got çareserî nêzik dibe bi Kurdî ji kerema xwe re. Belê dengê te tê Kak Fuad. Kerem bik. Alo. Na ez nedûyê bawerî nedûyê baweriyê de me ew çareserî bêguman dûr e Amerîka dixwaze bes peymanek bê imzekirin ji bo karibe demokratî bêjin ji milletê xwe re ez
مخوینا عسکرێکی ئەمریکی سووری نەڕژان لێ مکاری بوو خەتێک چارەسەریە مدانیا ئێت پاش مربێ بەرا بێ تەمام بکە و رووسیا ژی دخوازێ دەوێ بله gelekî spas ڕەوشا وەک دەبێ ڤالابوونا سیاسیە ئەمریکی ڕەوشا هەلبژارتنا دێ دخوازێ دەنگێ خۆ بگهینە عالەمێ گشی انه چارەسەرکردنا پرسگرێکا سووری دڕیا مڕەیە و ئەس خودیێ وێ چارەسەریێمە فەشبەرڤەیەکێژی من نەباوەرە ئەف ئاگربەست بله ناریناتە بزەلالی گشت کاک فواد gelekî spas Fuad Alîko endamê desteya ya danstandkariya opozisyona Sûrî ji Stenbolê tedgelme de bû her wiha nûnerê enekesê di tîlafê de tedgelme de bû bûra ser birînê gelekî spas ji bo tevlîbûna te piştî bi hinvedaneka Kurd basî roj berdewam dibin. تورê دوم yê basî rojan dest pê dikin derbarê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hikûmeta Tirkiye AK Partiye heta çixêsî ciddiye rast e ji bo çareserkirina pirsa Kurdî di demekê de ragihandî gerek bi şer PKK ji nav biçe grava birçîbûnê yê HDP BDP ragihandine ji bo naskirina çaranivîsa Abdallah Öcalan rêberê PKK û serdana ya çavrêkirî ya ku biryara di cejnê de malbata wî na serdana Imralî bikin digel Osman Öcalan siyasetvan li stüdyo em serdaxivin tu bixêrê hatî Osman ev pêngava vekirina rê ji bo serdana malbata Abdallah Öcalan ji bo grava Imralî heta çixêsî encamên wê gravgirtinê bû. Bu salek û pênc mank ne ji malbat ne ji parêzwana kesek nedikanû biçe berêz Öcalan bidîtiye û bi taybetî jî piştî 15 Temmuzê rewşa xwe çibû ne diyar bû. Piştî derba eskerî me tirsiyek hebû ku jiyana wî li jiyan nemabe. Kurd boî wî zor nerahet bûn. Yani hemû kesî dixwast ku rewşa Öcalan bêzanîn. Daxwaziya xelkî Kurd bû û daxwaziya siyasetmedarên Kurd hemû bû. Daxwastin ku rewşa berêz Öcalan zelal bibe. Lê mixabin hikûmeta rê nedida. Tu dibêje bi rastî me tirsî ser hebû wate yanî HDP û aliyên siyasî ne tenê ji bo sivikirina zextê li ser xwe ev çalakî pêkanî. Yani piştî 15 Temmuzê li Tirkiye çiye ne dihate zanîn. Yani aloziyek dihate jiyan kirin. Di nav vî alozî de jî jiyana berêz Öcalan di metirsiye de bû. Ji bo wî jî daxwaziyekî xelk hebû ku zûttirîn kat rewşî jiyana wî fêr bibe. Ev daxwaziya siyaseta Kurd bû, daxwaziya xelkî Kurd bû, malbata Öcalan bû. Yani li Tirkiye rê nedida. Herî dumaye êdînê xelk gihîşte noqteyê ku biteqe. Yani di nav raperînekî keve. Legel wî nêzîkî 12,000 mamoste ji kar hate girtin î Kurd. Yani 12,000 mamoste ku li rewşê Tirkiye'de hejmarekî zor mezin e. Yani Kurd di nav sistema Tirkiye'de tên tasfiye kirin. Vî jî nerozîbûnekî mezin çêkiribû. Êlayê din de em bêjin yani girtin û em bêjin şerrekî giran tê meşandin. Tu dibê bi vekirina deriyê serdanê dibî ji bo carekê bî ji bo malbata we ji bo Imralî ev raperîna got behs dike tê sekinandin? Yani dîsal Hekarî û li hinek deverê din şerrekî mezin dimeşe. Bi sedan her du aliyê de kuştî çêbûye. Birîndar hene. Di rewşekî wisa da raperînekî çekdarî bibe rewşê Tirkiye tevayî aloz dibe. Hikûmeta Tirkiye ev tişta dît. Yani dixwazin cardin bi rêgeha Öcalan tansiyon bixînin. Ev aciziyê û hatî noqteyê herî bilind pêş Fazla bigirin. sivik bike. Sivik bikin rewşî siyasî nerim bikin. Gava hikûmetê heta çixêsî tu dibîne erênî bû, îcabî bû. Rê bitkir ber prosên din hemû tiştî em zanin ku 10-15-20 roja pêş ista Serok Berzanî ziyaretê Ankara kir.
یک خال ده هفدیتینی سروک برزانی دا او بکو جاردن پروژه آشتیه دست پی ببه لو کردستان از دبیجم لگل بیجی روشی بریزو جلانجی حتی روژاوه هم جی بوی پروژه آشتیه جاردن دست پی ببه هم جی هم بیجن روشاوی جلان بیزانین yani gor daxazî serok berzanî hûnîne berçava. Aliye ki em bêjin ev nerazîbûnî her ku diçû zêde dibû. Aliye din da pêşniyariya serok berzanî boy pêvaja çareseriyê dest pê bibe. Yani bin wî bandorî de em bên rêgah kirave kir. Ez di wî bawerî da me ku umidwarim ku ev ji boî katekî taze û bi taybetî jî boî çariye seriya siyasî projekî taze bikeve jiyanê gava yekemîn e. Lê eger ku Tirkiye wî neke nav xeletiyekî mezin de Tevî gorê tenêj malbat rivekirî tedbînî wê gavek bi ji bo yani em bêjin îro daxwaziya herî acil a zarûrî naskirina rewşê. bizanin min rewş çi ye ne çi ye. O yek de jî yani di nav malbatê de jî kesayetiyekê siyasî kesayetî siyasî Mehmet Öcalan e ji wî re rêdane. Ez bawerim ku di hevdîtîna Mehmet Öcalan ji bo Berêz Öcalan hinek mesaj bigêjne xelk û ji wî de yê xuya bibe. Pêngava yekemîn e yan ji bo carekê diyar bibe. Eger ji bo carekê be ez dibêjim ku ew xeletiye. A rast wek Serok Berzanî jî pêşniyar kir pêvaja aşitiye cardin dest pê bike. Tirkiye pêwîstiye xwe bi vî heye. Eger ku Tirkiye di dijminatiya Kurd de berdewam be ez bawerim ku ê li Rojhilata Navîn de li zerar derkeve. Boy ku hemû cihan dibêje êdînî katî çareserkirina pirsgirêka Kurd hatiye. Pêwîst e Tirkiye çareseriyekî xwaye be. Belê. Li hemû beşê Kurdistan û waya nav hev dane. Li başûrî Kurdistan em bêjin xelk serxebûn dixwaze, devletbûn dixwaze. Li Rojava cardin desthilatiyekî wek em bê federalî be yan devletbûn be di Rojavê de. û serokî siya îstixbarata Amerîka îlan kir. Êdînî kes nikane Sûriye û Iraqê li gel hev bigire. Pêwîst e her du devletan belav bibin li şûnî wan hin avayî taze bêne durist kirin. Bîrûbûçûnê dunya jî wisa Amerîka serokê cîhanê ye û gor ku hinek agaye ziyaretê Serok Berzanî jî katekî wisa de ku ji bo devletbûn û serxebûna Kurd yani bikevin katekî taze qebûliyek li dunya heye. Lê ji Kurda re dibên ev pêngav hêdî hêdî bavêjin bira rewşinekî din baştir bibe. Lê ez dibêjim vî de katekî wisa de Tirkiye xwe li dijî Kurda ragire bêje ku ez Kurda re hiç çareseriyê ranadin. Çareseriya xwe bi tenê televizyona TRT Kurdî be. Yani ez dibêjim ku ê alozî mezin bibe û pêwîst e Tirkiye ji van rastiye dîtîbe. Belê ev rastiyek û we got amaje pê kir rastiya got Amerîka jî carê behs dike xunaxa beriya şoreşa Sûrî Tirkiye yan jî Iraq jî ve nager wek beriya va krîzaya ez xwazim vegerim li ser te got Mehmet Öcalan de serdana Berêz Öcalan li Imraliyê bike dibe peyamek siyasî bixwarbîne ji bo gel ji bo hikûmetê ji bo HDP ji bo PKK tu bawer dike li gor naskirina te ji Abdullah Öcalan re rêberê PKK wê çi namê dihebe? Na Berêz Öcalan kesek ku li Tirkiye şoreşa çekdarî dest pê kirî. Yani em bêjin dema xebatê dest pê kir salê heftêkan bûn. Hiç rêxistinekî çek bi kar nehanî. Hineka niyet kir lê dest pê nekirin. Bi tenê Berêz Öcalan rêxistina Berêz Öcalan şerê çekdarî dest pê kir û berdewam kir û mezin kir û giyan de ev qonaxî. Yani derdorî 2 salin 32 sal got dest 32 pê salin kiriye. şer dibe. Belê. Yani ilk ku şer dest pê kirî û şoreş hûnî ew katî ev dikane aşîtiye bike. Niha yekî ku şer dest pê nekiriyo di nav şer de cî xwe negirtî û
berpirsiyarî nekirî nedikane aşîtiye Me bestata ne HDP çaraser dike. yani HDP jî rêxistinekî di çerçeveyê xebatî PKK de HDP ku biaxife jî bi navî wan biaxife. Lê tiştin ji HDP tê xwestin HDP bîne giran e. Yek jê divê PKK şermezar bike, divê YPS şermezar bike, divê HPG şermezar bike, divê xwe jê dûr bixe. Wê çaxê wê bê qebûlkirin li Meclisa Enqerê û bi rastî jî got nayê bê standard. Yani beri Ahmet tiştiye dağazıya ki Türkiye'yi ne asayiye yani PKK bir terörist. Yani PKK İslam milyonlu piştüyene. Yani ku em binne hesaba rexisine Kurdi ku heri zedetir gel baviye. Lebakuri Kurdistan em bejin 6 milyon denk distine. Tabi milyon ekibi bu sebep edin be 5 milyon denk. 5 milyon denk dike 10-12 milyon nüfus. Piştî wêrankirina li Tirkiyê Rêxistinekî wasa çalekî xwe şaşê bin lê nabe rêxistinekî terorîst. Ez jî dikanim hin çalekî PKK mehkûm bikim. Wek şerî par şerî xendeka ez rexne dikim, mehkûm dikim. Lê bi tevayî tibînî berçave dibe PKK terorîst e yani ti serî mijekî jî ez wî qebûl nakim ne rast e. HDP wa şermezar dike yan jî rexne dike şerê xendeqan. Yani HDP jî hin çalakiye rexne dike. Bi dengekî nizm be yan em bêjin hinekî bi şermane be jî şermîn be jî rexne dike. Pêwîst e rexne bike. HDP'in zêdetir şaşiye rexne bike bi dengekî bilind. Lê gor tezên Türkiye, gor da xazîn Türkiye PKK terörist ilan bike ev rast niye? Pêwîst e hiç layekî Kurd vî nêrinî Türkiye qebûl nake. Türkiye ji war nêrinî xwe pêwîst e dest berde. Na Kurd bike kevin de em eşqiya bûn. Na jî Kurd teröristin. Yani va akla çareserî netîne. Ha rast e galetiye bin em kişkî pêk ve mahkum bikin. Hikûmeta Tirkiye baweriyata dê dixwaze çareser bike, çareseriyeke Yani siyasî. Türkiye em bêjin hewildanê xwe herî daviye dide bi rêka askerî pirsgirêkê tunê bike, ne çareser. Wê karibe piştî Tu 30 nêbike. sala ji şer nikarî bû PKK Nikane ji bo wî jî ez dibêjim ev daxwazî daxiyezekî beyhude ye, daxwazekî ku di nav de xa dixapîne. Yani aliye dinda jî ez baş dizanim pot yani hêzî PKK şer heye. Hêzekî mezin e. Kiyevaya milyonên ku piştgiriya PKK dikin evin. û yek jî PKK rêxistinekî wisa ku rêgah şikestinê re nade. Laliyekî tenga bibe laliye din bizavê dike. Yani Berêz Öcalan katî var rêxistina durust kir yek tişt kire arman got wek serhildanên kevin neşkê. Berxadan yan şer di hemû kata de berdewam be. Ev rêxis sîstem bi vî awî hatiye danîn. Ji bo wî sîstema şikestina PKK bi aliyê Türkiye'de mümkün nabînim. Rewşê wî nînin. Dikane car car lewaz bibe, car car kurt bibe lê ev şerra berdewam be ve şer jî yani ji Türkiye re destkeftekî netîne ji destkev zêdetir zerar dide Türkiye. Em vegerin egera ihtimalatê peyama siyasî ya Berêz Öcalan ji Imralî ji bo Mehmet Öcalan ji bo gelê Tirkiye ji bo Kurdan ji bo hikûmetê te behsa navarokayê nekir bêtir te bawer dike eger Öcalan karibe aştiye li Tirkiye bicî bike ji ber ew dest bi şer kiriye tu dibêjî wê navaroka peyamayîna bi çi arastê be? Yani katî rabordu da katî proje çareserî da her du layê jî bê dil nêzik dibin. Türkiye'de jî Türkiye û gelek kez yani hatayê desthilatiyê bêdil bûn. Yani bêbawer bûn. Di PKK jî bêbawer bûn. Öcalan hewl dida ku aşitî bibe. Ji bo wî xebatekî cidî dikir. Lê ji bo her du aliyê de jî bêdilî heye bû. Bêbawerî heye bû. Öcalan hedkî ji te qonaqekî wisa got êdînî tiştek ji dest min nêder. Fermû. Hûn bi rêkê xwe çareser bikin. Türkiye dixwaze desthilatiyekî xurt meze bi leşkerî çareser bikim.
PKK jî digo amedebûna me baş e û gelekî piştgiriya me dikin em ê jî bi eskerî mesafe bîstinin. Hata xuya kirin ku her du jî xeletin. Ev ısrara Öcalan ji bo yaşîtiye durustir û rastir e. Ji bo wî jî ez dibêjim yani ista rewş ji hemû kata zêdetir ji bîrî bûçînê berêz Öcalan ku bi rêka siyasî bi rêka aşîtiyane pirsgirêk kur çareser bike rewş baştirin û ez dê me ev katî da ev siyaseta Öcalan ji bo aşîtî û ji bo çareseriya siyasî hîn zêdetir zemîne bibîne û wê bikeve jiyanê. Biryara got tê çavarêkirin ihtimal heye ji Emiralî dest pê bike tu dibêje wê cihê xwe bigire nava PKK de biryara Öcalan hîn li ser PKK maye? Ez bawerim PKK jî piştî şerrî kolana û berdamiya wî da şerrî tê meşandin da xaiqna kir ku bi şer çareserî netê. Bi şer dikanî pirsgirêkê bînî rojeve gewre bikî û tu dikanî devletê tengav bikî lê çareserî di şer da niye. Türkiye jî car din dît ku bi şer nedikane pirsgirêka Kurd tûnê bike. Dikane zor Kurd bikuje. Carna berêz Erdogan digo me işte di şerrî kolana da 8700 kuştiye. Ew qeste kuştiye kes bi te re nikabe eferin. Yahu te milletekî 8000 kes kuştiye ve cî şermê di çend Kurd kem bikujî ew qes ji bo te Ew baş. dibêjin min çekdar kuştin, ticarî nabêjin sivîl kuştin. Yahu hey Kurd e. Belê. Hey Kurd e. Çekdar be jî Kurd e, bêçek be jî Kurd e. Yani serû komarek nabêje bi hejmarê kuştiya serkeftina xwe bide diyar kirin. Ku yekî bê min zêde kuştiye wî cî pesnê bizanibe ez dê me wî îflas kiriye wî xeber ve tunêbûnê dibe ev xelet e. Na em bêjin eger hîn 12000 mamoste ji kar girtiye ve ne cî pesnê ye cî şermê ye. Yani te 12000 malbat bir çî iştiye. Komala Kurdan bîne berçava her malbatekê jî 10 malbat xizmê xwe heye 12000 diçe nizanim 120000 dike. Bi nüfus dike nêzîkî milyona dike. Tu vî cixare dikî dijmin kes nabe siyasetekî serkeftiye. A girîng di rêgeha nedî ku tu wî karî bikî. Hem aliyê kuştin, hem aliyê ji kar dûrxistin, aliyê zindan kirin, divir de serkeftin niye? Ev çend zêde be ev li zerarê desthilatiyê û li zerar xelk dibîne ji bo wî jî ez dîm pêwîst e ev siyaset bê rawestandin wek ku Serok Barzanî jî pêşniyar kirî cardin zûtirîn kat proje çareseriya siyasî dest pê bike. Wê dest pê bike di baweriya te de li gor rewşan Yani wek din rêk niye. Yani ez Tirkî tu dibêje jer fişarê ye li ber neçariyê ye got dest bi peyvajiyê bike. berjivendî her du aliye wî dixwaze Serok Barzanî zû zû bi tiştekî re nabêje erê yani ku çil carî hesab neke pêngav navêje taybetiya Serok Barzanî ew e eger ku wî gotiye ku katî pêngava çareseriya siyasî hatiye ez bawerim ku hesabekî rast û durist e pêwîst e ku her du alî jî ev pêşniyarî zor zor ciddî bigirin zûtirin kat ji bo proje çareseriya pêngav avêj. Bêtir ha çi alî di nava PKK te got HDP jî di çarşoveya PKK de tevgerê dike. Eger em bêjin balê miyan rewe balê nerm e tu dibîne balê nermin ha bêtir serî girtiye bêtir tevgerê dike biryarê dide yan jî balê eskerî ye leşkerî yê tund e. Di PKK de balê nerm û tund ne balê Kurd û çep e. Na bîrî bûçûnê şer çep ew e yani Yên ha bêtir çep bi rêve dibe pirsgirêkê berdewam bike. Ê biraderê bîrî bûçûnê xwe çep desthilatiya stada xurtin. Ev dixwazin ku pirsgirêk berdewam be di çep de bi taybetî jî çepî Tirkiyeyê çareserî niye. yani bêtir tu dixwaze bêje Cemîl Bayık dixwaze şer berdewam bike. Yani ez bin Cemîl zêdetir berîz duran qalqan kesekî çep e û di çepî Tirkiyeyê de jî heya na çareserî nehatiye pêşkirin.
Divê em şoreşê bikin. Rewşê Tirkiyeyê istajî ne rewşekî ku şoreş bibe. Ji bo wî ez dibêjim شۆڕەشێک ji nava PKK yan jî aliyê na gelê Kurd? şoreş li hemû Tirkiye. Yani Türkiye ev sistem biçe sistemekî sosyalist be cîvî rewş niye? Ne li dünya ne li Rojaveta navî ne ji Türkiye rewşî şoreşa sosyalist niye? Ha dikanin pirsgirêk berdewam bikin û bi pirsgirêka Kurd de lawaziya çareseriyê de evê bandorî tesîrî çepî nav PKK heye. Lê ez bawerim piştî ev bûyerê hatî jiyan kirin salê rabûrdî de cardin baskî Kurd welatparêz Cihê xwe digire? xurt bû û bîr bû Çînê wan hîn zêdetir tê guhdar kirin ji bo vî jiyadê min xetê Kurdistaniyê derkeve pêş. Cemîl kesekê em bêjin yani çepitiya xwe xurt niye? Belê ez xwazim pirsekê dayî gelekî bi Kurdî ji kerema xwe re heger em bêjin peyvajoya aştê dest pê bike te gote 2011 de her du alî bê bawerî nêzîkî hevdû dibûn. Tu dibêje heger vê carê dest pê bike wê bi bawerî be wê ceddî be vê carê? Ji her du alî bi bawerî zêdetir ez dibêjim bîrî bû Çînê Öcalan her du aliyê cî ciddî bigirin. Öcalan kesekî ku ne niha demekî dirêje bi çareseriya bu aşîtiyê bawerîya xwe heye. Yani ji salên heştê de li gel xwe nîqaş dikir ew piştî no du sisiya ev proje hûnî rojevê divî de berdewam e. Yani Öcalan carna şer carna aşîtî el nebijar Tu daîmî dibêje heger bi serpereştiya wî nabe bi garantiya Öcalan be wê biçe serî mebesta te? Öcalan ev carî hîn zêdetir bê guhdar kirin hem aliyê devletê de hem aliyê PKK'de. Belê gelek Ez spas. divin divî de jî qezenceyê û taybetî carî dawiyê dibêm ku pêwîst e pêşniyariya Serok Barzanî bê qebûl kirin û PKK hîn zêdetir berê Öcalan guhdar bike Belê û bira serkeftina aşîtiyê be. gelek spas çareseriya siyasî. di zelalî nerîna te giş Osman Öcalan siyasetvan te digelme de bu gelek spas ji bo te bibûne. Bînerê hêja spas bi we jî ku hetan hewm bînerê me bû.